ji çanda xwedawendiyê hatine bûn pêşeng rêveber û fermandar. Li ser mîrasê xwe yê dîrokî ji şoreşê re bûn serkêş. Ew bûn parêzvanên ax, nasname, hebûn û vîna azad. Li dijî dijminê herî hov û mirovatiyê Daişê şer kirin û têkbirin. Van jinên têkoşer di nava salên dirêj de bi berdêlan canê xwe şoreşa xwe parastin. Vaye îro ye peje dikeve sala xwe ya sêzdan de. Tevî hemû cureyên êrîş û gevxwarinan li ser hebûna wan jî lê ew di têkoşîna xwe de bi israrin. Yani em ê vê bidomînin. Dijwartiya vê çi qas zêde bêjî, me berê jî pir cara evaya gotiye, em jin bi hêza xwe, bi têkoşîna xwe, bi îradeya xwe em mafê xwe qezenc dikin. Tu kes mafê me nadê me, tu kes vê wek hediye nadê me, pêşkêşî me nake. Ji ber vê yekê wê sûza me jî wê ev be yani. Bi nirxê ku bi hişmendiya ya xwe parastinê ve, bi hezkirina bi hişmendiya ku em jî zarokê vê welatî ne, em ji vê welatî hez dikin. Hatta di roja îroj de ez dikarim vê bêjim. Yani hebûyîna me wek yepejê bi qaserî ku misyogerkirina parastina mafê jina ye, misyogerkirina parastina hemû jinên di Sûriyê de û hemû netewan jî. Piştî hilweşandina rejîma El Esed û hatina hikûmeta demkî li ser desthilatê. Dixwazin yepejê ji ortê rakin û keda 13 salan vala derxin. Lê ev yek ji aliyê malbatên ku keçî xwe kirin diyarî Kurdistanê nayê qebûl kirin. Em 13 sala xwe ava kirin li Rojava û hêza eskerî. Mil bi mil bi hêzê YPG re şer kirin û Daeş kenandin. û sazî ava kirin, zimanê Kurdî, حلم بوو ji me rê zarokê me anha fêrî zimanê Kurdî dibên bi xêra bi hezara şehîd ketin. Bi xêra van şehîda em yani gelek tiştê me saziyê me ava bûn. û îroj dibêjin hikûmeta demkî dibêje tu heqê wan tuneyî, yani îjina tuneyî. û em heqê zarokê xwe dixwazin divê destûra Sûrî nehde. û jin jiyana azadî. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku jinan di şoreşê de şoreşa xwe avakirin û bi serkêşiya yepejê li dunyayê deng vedan û bûn îlham ji tevahî jinên cîhanî re. Neha û bi entegrasyona bi hikûmeta demkî ya Şamê re jin dibêjin pêwîst e ji sedî pêncî rola jinan di Sûrî û destûranû de hebe. Yana em vê destûrê qebûl nakin.